Heyva Medî Piştî barana biharê bêhna te dikişînim nava dilê xwe. Wek bêhna axê mest dike min, ne hinav dihêle bi min re, ne ceger ne jî aqil. Lê waye careke din vebûne beybûn li ser çiyayên welatekî bênav, welatekî bindest lê welatekî berxwedêr. Baye careke din hat Newroz, baye careke din me di germahiya agirê serê çiyan de dilê xwe yê perçeyek ji goşt bû kir pola. Di bin derbên çakûçê Kawayê Hesinkar de xurt dibe agirê jiyanê roj bi roj, vînekî ji pola li xwe dipêçim û agirê dilê nişewitî tîna xwe dide her derê. Ne dem dihêle, ne dewran, her dem geş dike agirê jiyanê û ew ê her dem geş bibe di çavên zarokên me de. Vaye careke din hat, ev roja muqedes ji me re pîrozbahî li te pîroz be Newroza Medî. Spas.